Her di derbarê pêşhatên dawiyên ku li peravên Firatê diqewimin, şer û pevçû û aloziyên ku li wir diqewimin, em ê mîvandariya Doktor Mehmûd Ebbas, nivîskar û şirovekarê siyasî ji Teksasê li gel me ye. Dema te xweş be. Spas ji bo amadebûna te. Piştî vekişîna HSDê, Em navê wê nebêjin vekişîn ji ber ku HSD dibêje hîna prose temam nebûbû artêşa Sûriyê derbas bûn. Rewşa leşkerî dê ber bi ku ve biçe? Silav û rêz ji te re ji dîmenê dilan re. Ku halo bimîne bi taybet guhê gelekî berfareh bibe ji ber ku hikûmeta veguhêz û Tirkiyê Dixwazin vê qizinciyê bikin ser wê peymana ku Parîsê hatiye danîn û ew hatiye axiftin ala gereka Rojavayê Furatê jî were bê. Da vê planê ha berdewam bikin berî ku de navdewletî bikeviyê de û berî ku fişarna Amerîkî wana ser wa bêne kirin da bikine armanc nexwe ez bawer dikim Yanî armanca wan e ku hûn ji başûrê Rojavayê Kurdistanê bistînin heta bikin newa me cihê neftê wan e û aliyê Reqayê wa jî bistînin ji wextê ku bigihê bigihê wê asta ku dewlet destê xwe bixinê dewletê hevpeyman îro fişarê birdine ser hikûmeta veguhêz wana bî ku cihek standiye wê peymanî de bê kirin û li cihê ku lê bin wê agirbest wê dê bisekinê. Ez bawer dikim li vê dê li vê çikê dikin lê wextê ku Amerîkî yanî weke di va roja de fişarekê berdinê de bi te wê wê di cihê xwe de bisekin wê agirbest bisekinê. Bes madam em hê heta niha dewletê yanî hevpeyman û Amerîka Axiftinek nekiriye ev ev şer wê berdewam bike û şer şerekê belkî beraparetir jî bibe. Ji ber ku hikûmeta veguhêz hinek gelek arîkariya leşkerî têr hatiye kirin ya çek ji ji Siûdiyê ji Tirkiyê xweşik hatiye arîkarîkirin ew di xwe ve dibîne û gelekî hemberî karê hemberî niha Qesedê bisekine û belkî êrîşa bike. Lê heger dît ku û ne di hemberê wê de Hingî belkî bisekinê bes heta vê kêlîkê hê wê wê arîka yanî wê qewetê di xwe de dibînê. Ez bawer dikim ya herî giringtir ji vêna yê ku wa teht didê da vê vê karê ha bikin vê plana ha bibine serî Tirkiye bi taybet ji ber ku Tirkiye plana vê sereka ne agirbesteka û ne ku serrastkirineka li aştiyê di hundirû de armanca Tirkiyê û ew armanc niha bû armanca dewleta yanî hikûmeta veguhêz in û lazim e qesedî nemînî. Eslen Ehmedê Şera ev mersûma hay sêzdeha derxist ji bo nî bidê xuyakirin ji miletê Kurd re ala esas in û hikûmeta veguhêz ew e ya ku berpirsyarê miletê Kurd e ne qesedê ye û ne rêveberiya xweser e. Dixwaze cidebûnekê bixêne qeba qesedê û hikûmet yanî miletê Kurd de ev ne di vî şerî de dixwaze bidê xuyakirin û şerê me ne dijê miletê Kurd e şerê me dijê Qesedê ye. Ez bawer dikim ev plan hino hino wextê ku ev bar yanî pêşiya we tê sekinandin û parastin xweşik tê kirin ev plana ha wê bê hêrvandin va her du roja bê hêrvandin. Axiftina Thomas Barak ya ku hatiye li Herêma Kurdistanê axiftin kiriye Dixwest wextê dehê Adarê vegerê ew ji wê yek wê ager bisekinê bes xuya ye ne Tirkiye ne hikûmeta vebihêz li gor daxwaziya Thomas Barak nameşin. Belkî ez dûr nabînim heta Thomas Barak belkî va rojê werê ji geheke wî mehkeme bikinê di kongres de gelekî wî şermeze bikin û te nikarîbû tu ager bisekinî jî bisekinî. Wate komên çekdar ew rewş niyetpakiya HSD di vekişînê de firset dîtine û êrîş kirine. Baş e li gor gotinên te gotê ev şer berfereh bibe wate îhtîmal heye piştî çemê Firatê jî derbasî Bakurrojhilatê Sûriyê jî bibe ev şer? Meyzêne plan çawa û plan li gor bîr û baweriyê me li gor hinek wextê nûçe jî hatin. Plan gereka ew Eşrefiyê û Şêx Meqsûd bû ew jî gereka bi aştîbûn ji destî wa girtibana. Lê wextê ku leşkerî ketiyê de ewana dît ku wextê ku parastin ne gelekî çî ma di hundirê Eşrefiyê ewana rê li xwe dîtin ku inu dawa hemû Xerbî Furatê bikirin. Hatin gotin ku inu Xerbî Furatê ji kê di wê plana ku di Parîsê de hatiye danîn. Wextê ku evna şer û tu dî xiyanet hate kirin, wextê ku xwe. Vekişandin biryara Mezlûm Ebdê roja dî hat kişandin di nîvê rê de ewna yanî wek gotî agir kirin da bidine xuyakirin û hikûm Qesedê ne ku xwe vekişandiye inema bi zordestiyê ew hatine ji wê de kirin. Lê wextê ku Plan li rojavayê ya rojavayê Furatê bê lê niha nema plan nemaya. Plan nemaya heta tiştê ku armanca Tirkiyê dixwazê hikûmeta vebihêz dixwazê wê wê nabikin. Hikûmeta vebihêz ku Tirkiye bi taybet niha ku bi dest wê ve werê wê heta êrîşî bikin heta Hisiça jî ke heta Qamişlo jî. Yanî ew xwe armanca wana gereke qesedî nemînê. Çi di riya aştiyê ve bê çi di leşkerî ve bê. Lê ez dibînim no no de koçker yani di Amerîka vê dil Amerîka di kongres de bi taybet deng derdikeve ino ew daxwaziya ku me berî ji veguhêz ji hikûmeta veguhêz kiribû wextê ku me dûrpêçkirina Sîzer ser wahlan ew ew yanî Daxwaziyê me pêk nayînin. Demeke ku îro siba wextê ku dîtin dê daxwazî pêk nayînin û şer berdewam dike, ez bawer dikim ew plana wa wê neçe serî. Lê wek ku ku em dizanin ev şerê hay ku gur dibe ji Reqayê ji Tebqayê diçe Reqayê û Reqayê heta Dêra Zorê demeke ku ino planeke gelekî fereh Tirkiye daniye pêşiya xwe ya ku nedabû xuyakirin ne ji Amerîkiya re û ne ji dewletê hevpeyman re yanî nedabû xuyakirin û ez êrîşeke hale wê bê kirin. Te behsa rêkeftina dehê Adarê kir. Plana ku Rojavayê Firatê tenê bû. Te behsa rêkeftina dehê Adarê kir. Em her li ser wê xalê jî rawestin pirsekê derbarê wê de ji te bikim. Te behsa rêkeftinê kir. Di demekê de ye ku şandiyê Amerîkayê bo Sûriyê Tom Barak duh li civînê li gel Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha Mezlûm Ebdî em bêjin Rêveberê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk di civînê de di hewla ku careke din vegerin ser masê wê rêkeftinê îmze bikin. Li aliyekî din şer qiyamet radibe li li Bakur Rojhilatê Sûriyê derdora wê. Ma mecal maye yanî êdî mecal maye ku ew rêkeftin careke din hemûyan komî ser maseyê bike. Mecal nemaye bes li vê dê nakokî heye gelo Pirs wê bê pirs bê kirin ji Thomas Barak gelo te yanî nûçe şer hebû ya te zanîbû nû Tirkiye û hikûmeta veguhêz wê te nehisînê wextê ku tu çê hevpeymana dikê bi Qesedê re û li ber li Herêma Kurdistanê tu dixwazê agirbestekê çêkê û tu dixwazê vegerê wê peymana dehê Adarê di bin ser ku ew peyman hatibû hêrivandin piştî Erşeqî û Qesed gelo te zanîbû nû wê ev êrîşê bê kirin ya na? Ez bawer dikim ev wê kongres vê pirsa hay gelekî mezin jê bike û ev niha jî wê bikeve weke dadegehîkê di ser de. Yanî Thomas Barak wextê ku axiftinê dike axiftin dikir ser asta ku ew na weke ku pê nizanî hatiye da bes agirbestekê bike û vegerine peymana û warekî aştî vê ser serrastkirinê bike ewîna dizanî û wê bigine yanî rojavayê Foratê tenê wê bisîne. Bes ev êrîşê ku tê kirin Ya ema Tirkiye hîle li Thomas Barak kiriye ya ema Thomas Barak yanî çavê xwe jê girtiye Thomas Barak armanca wî sereke ew e çi ye? Armanca wî ne ku inu kes nemîne di Sûrî de xeyrî hikûmeta veguhêz û ew werê yanî hevpeymanekê bi Îsraîl re deynê de heta bigihê wê asta ku sefarata di neqeba xwe de vekin. Yanî ev peyma ev daxwaziya ya yek emîn e Cem Thomas Barak heme tiştî dixê zinciya vê armancê de. Ez meyzênim û wê nêzîk heye kongres dawa Thomas Barak bikin bê çima te ev planê ha kirin û çima te ilmê kongres pê nexistiye. Yekê weke Lindsey Graham ez bawer dikim yek ji wa kesê ku heye wî na dawa bike. Lê her Thomas Barak bê ji vê hayî nizanîbû û ev axir ev êrîşê hay leşkerî hatine kirin ji aliyê hikûmeta veguhêz ve. Hikûmeta veguhêz di destpêkê de eslin çi got? Digot ku munezemat hin yê tekfîrî ne yê ne yê ku ne destê me de ne ew êrîşê dike. Ne di destê wizareta de. Bes wextê ku gihanin nêzîkî Til Hafir û ew birin gotin ku ev di destê hikûmeta wizareta berevanî de ye. Demeke ku ew bûn Bes bi navê munezematê dî bûn. Doktor Mehmûd ez dixwazim behsa wêneyekî ciwan yê duh bikim. Bi rastî duh wêneyekî dîrokî yê din. Li ser dîroka Kurdan zêde bû, wêneyekî ku yekbûna Kurdan diyar dike, wêneya ku duh Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed û Serok Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî komî hev kiribûn. Ev wêneya, ev yekbûna Kurdan çi bandorê dikare bike li ser rewşa niha? Wê bi rastî ji wextê Eşrefiyê û heta yanî Şêx Meqsûd îro Yekîtîka Kurdistanî çêbû belkî di dîrokê de tîcara wilo nehatiye danîn. Carekê belkî di zemanê yanî serokê yan nemir Mila Mistefayê Berzanî de di şoreşa Eylûlê wa de hingî bi rastî Kurdistan dûr timam dûr bû. Ev cara di duwaye bo Kurdistanî hal û timam li her çar parçeyê Kurdistanê dikin. Ev Rûniştina ku li Hewlêrê hatiye danîn û ev Serok Mesûd Barzanî û hemû hêza Kurdî li wê de û yanî Mezlûm Ebdê û Encamê Nîştimanê Kurdî hemû tê de amade bûne ev na bawer dikim nameke gelekî mezin a ji Tirkiye re, nameke ji hikûmeta veguhêz re û nameke ji dewletê hevpeyman re û êşa miletê Kurd Ne êşa Rojava tenê ye û ne êşa Başûrê Kurdistanê, êşa Kurdistanî ye. Demeke ku û ev nameke û miletê Kurd çiqasî aştiyê dixwazin û çiqasî dixwazin têkiliya ve dewleta re bikin lê her tim dimêne armanca we Kurdistana mezin e. Ev namek bû xweşik giha Thomas Barak heker ser sekinî bê lê wextê ku li ser nesekinî bê ev name digihê Ez xweş bawerim ev name bi rûniştina Serok Mesûd Barzanî ev name gihaye Koçka Spî jî gihaye Kongre jî kê. Ez bawer dikim namek hem ji miletê Kurd re ye û heta dev ji nakokiyê navxweyî de birdin ji ber ku îro êrîş di sînga dijmin de ye ya nama diduwa ji dewletê ne dinyayê timanî re ye û azar û êşa miletê Kurd li kû ji alî bê ya Kurdistanî timanî ye. Ti lê mezîne heta tabîrê sirrûyê Serok Mesûd Barzanî ti dizanî ku wilo êşek gelekî pêr giran heye pê gelekî nexweş tê kirin wextê ku ev karê hatê kirin daxwaziya wana gerek ez behor dikim daxwaziya Serok Mesûd Barzanî daxwazîke yanî ne bes aştiye û mafê miletê Kurd di Rojava de bê parastin yanî ev name gihat Thomas Barak heke bivê ya nevê lê ez bo giştî Nameke gelekî mezin a, nameke Kurdistanî ye, ji dewletê dagirkarê Kurdistanê û heta dewletê girîng ji kê dîsa ez dubare dikim, ez xweş dizanim ku ev name giha Koçka Spî bi xwe jî. Belê. Ev dîmenên ku em niha dibînin tu jî bi xwe dibînî, yekbûna Kurdan li ser yek maseyê dikare di nexşerêya Sûriyê de, nexşerêya Kurdistanê di Sûriyê de çi bandorê bike ev yekîtî? Di nexşeya Sûrî timamî de dihate xuyakirin ji welatê Sûrî re û Kurd netewa ne weke mafê ku Ehmed Şerah hatiye mersûma sêzdeha nivîsandiye bes mafê ziman û kultûrî nivîsandiye. Ev nameke jê re ye û ev maf miletê Kurd ev 100 salî Têkoşînê dike ji bonî mafê netewî, ne bes ji bonî zimanekî ye yanî ji bonî para kultûrekê ya ji bonî folklorekî ye. Ev name ha yanî ev rûniştina ha didê xuyakirin weke ne bes yanî mêjoka miletê Sûrî yê ku dijê mafê miletê Kurd diguherênê û miletekî heye dawa mafê xwe dike. De nameke ji Ehmed Şer'e re jî kê û ji hikûmeta wî re û ew mersûmê sêzdeha ku diderxistî ne ew e ya ku milet miletê Kurd wê dixwaze. Miletê Kurd dawa dawa netewekê dike, dawa mafê netewekê dike. Nama mestir ji vê timamî ya ku diçe ji dewletê dagirkar re Sûriya bê, Tirkiye bê, Iraq bê, Îranê bê. Û miletê Kurd miletekî neteweke çar parçe hatiye parçekirin miletê Kurdistanê ye. Yanî êş û azara wan yek e. Ev name dê xuyakirin û ji dewletê dinyayê re û çar dewletê hene Kurdistan dagirkar kirine. Ev nameke gelek ez bawer dikim heta name ji miletê Kurd bi xwe re yê jî kê. Û îro Tehdariya ku li Rojavayê Kurdistanê tê kirin ne bes ya Rojava tenê ye, tehdarî li miletê Kurdistanê tê kirin. Bes ya xweştir ji hemiçkî û ji wa timamî re tê xuya kirin û ev êrîşê ku li ser Qesedê û bi navê Qesedê û Qendîlê û pkk dike ev hemû ne ne cihê xwe de ne, êrîş ser miletê Kurd e. Ev armanca Tirkî û hikûmeta veguhêz. Rast dixê armanc û wala em êrîşê qesrê dikin em ne dijê miletê Kurd in ev dibê xuyakirin û na ne ser qesedê ye ser miletê Kurd timam ye Serok Mesûd Barzanî wextê ku dirûnê bi navê miletê Kurd dirûnê ne bi navê qesedê tênî dirûnê ev name xwe şik digihê hikûmeta veguhêz û dikê va kesê ku êrîş dikin dibin siha qesedê ya dibin siha mesela pkk ya rêveberiya xweser de ev êrîş hate xuyakirin. Bi navê Mele Mesûd Barzanî û û wextê ku em diparêzin, wextê ku em aştiyê dikin, em aştiyê ji bo ne mafê miletê Kurdistanê timanî dikin. Gelek spas Doktor Mehmûd Ebbas nivîskar û şirovekarê siyasî ji Teksasê li gel me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te Doktor. Spas dikim. Min xêr û xweşiyê de. Her hebî.